دم باش تماشاvan هجاج برنامه مجارك ميوانك ديسمبرن و برنامه مجارك ميوانك ده اما دیسا سر خباتن دم پارتیین جبونا آشتیه و کی هنج زن کمپانیا امزان آش بونا آشتی دهین دست بکرد پیشتی بانگا ربره گلی کرد ربره اطلاع اجالان یا بیشتر هفته سباته و کی زن پیواژه کاتی دست بکرن هدیتن هنن طبعا هدیتن اندجی دیسا تیخواستن کو آشتی جواک دموکراتیک پیش بکوه و سلبی اساسی جی دم پارتی هدیتنی خود کلا علی کی به پارتی سیاسی ر و سازین جواکی رزیدنت کلا علی نجی پشتی جوینن گل نهاجی کمپانیا امضا اندای دست بکرن اما وی که به حواله خو سیاست مدار برز محفوظ رباهن برز محفوظ دنباش Den baş sersava. اول محسوب گلر یوزنها مندکارن که قلا به کمپانیا بکن اف کمپانیا آرمانجا چی سریده Belê piştî ku pêvajo dest pê kir me ji her awayî me got ji bo ku ev pêvajo bi awakî bi hemî cêvakê re were parvekirin. Em ketin nav hewldanan, ketin nav liv û tevgeran. Me serî de bi rêxistina xwe re civîn girtin wek hûn jî zanin. Pey wî me bi hemî sazî û dezgehê Tirkiye re bi partiyên siyasî bi STK û Konfederasyonê Karmenda re me bi hemî بله re civîn girtin me ev pêvajo bi wan re parve kir ji wan re şîrovê kir yani rewş çi ye ka bi rêz Öcalan daxwaza wî çi ye ev tê çi wateyê me bi hemî re parve kir piştî wî jî بله em bi gel re civiyan nêzîkî 2000 civîn me kir bi gel re di wan civîna de em me hema bi 300,000 kesî re rûberû em hatin ba hevdû me بله ji wan re jî pêvajo şîrovê kir bangewaziya Birêz Öcalan tê çi wateyî me bi wan re jî şîrovê kir parve kir me rexneyê wan me pêşniyarê wan jî hemî girtin peyvê re jî me got em derkevin sokaqê yani di sikakê de jî ka بله însan çewa dinirxînin vê pêvajoyê çewa nêzik dibin ji ber wî jî me got em bi awayê stan da li her deverê Tirkiyeyê em stan da dayînin û kesên ku di rêda derbas dibin kesê haya û ji vê pêvajoyê tune hem were standa me hem ji bo vê pêvajoyê agahî bigirin hem jî îmza bidin belê em aşîtiyê dixwazin lewre ew ka me şiyara me ev bû li ser wê xebatê jî xebata me hê berdewam e hê nehatiye qedandin heyanî îro ji 300,000 zêdetir îmza hatine tovkirin em ê di piştî dawiya mehê de yani di siyê Ekimê de vê kampanyayê biqedînin بله paşê ew îmzayê me ku hatine parvekirin em ê hatine tovkirin em ê bi parlamentoyê re bi komisyonê re parve bikin. بله ها چند جان استان ته وحتن بکرین چند باجاران چند نوچن آجی همو باجار نوچن کرخصنی ولی هن و بکرن Hemî bajar û navçeyê me kurêxistinê me lê henin me vekir. Li Qaradenîzê jî yani li Derya Reşî بله melçen ciya stand vekir. Bi rastî yani me eviya sade bi away berhevkirina îmzana esas motivasyona me ne serî bû. Me rêya van standa wek min got kesê ku em negihîştine kesê ku nehatine civînê me em vê agahiyê bidin wan em vê wêneyê derxin ortê bi rastî yani kesê ku îmza avêtin jî nevetin jî pir bi dirêj dirêj hatin li standa sekinên rewşa xwe nîşandan û derheqê pêvajoyê de agahî hildan ji bo بله wî pir xebatekê ku balkêş bû heyan niha jî serkeftî derbas bûye ez wer binirxînim. باشه یعنی هر باجار کی طبیعتی مینا آمد وان مردین ایله وان جان جغنی یعنی بیشن مینا که آمد چهار نوچه نوبندی هنن لی بدهان ستاند هاتن بکرن دیسال باتمان ایله هنگو
navçeya navendî û bajarê lê gelek standardlı vekirin. Bi giştî çok stand hejmarekî wisa heye. Yani ez anha hejmara standa nikarim bu era parve bikim. Birasî lê ez vê bêjim. Yani pir zêde bû. Ji sedan pir zêdetir bûn. Çünkü sade li Batman, li Amed, li Mêrdîn yani Van bajarê Kurdistanê ne li herêma Tirkiye jî hema ez bêjim ji Çanakkale bigire ji Tekirdağê, Edirne, İstanbul, Kocaeli, Gebze, Bursa, Manisa, o Manisa û navçeyê xwe, İzmir û navçeyê xwe, Aydın navçeyê xwe, Muğla û navçeyê xwe. Belê. Yani bi sedan deverî me stan li daxist. Başı heval mahsum heval mahfuz. Van bajarên wekî Derya Spî, Derya Reş, Ege li van bajaran bi taybetî li aliyê Derya Reş eleqe çawayê bertek çawanin daxwaz çinin. Yani tişta ku derket holê e, m- civak lehêviya aşitiyê. Belê. Birasî heyanê niha mesela wexta me stand vedikir me tirsikê hebû dilê me de yani gelo wê ça bive, gelo wê êriş bive, gelo wê nerazîbûn werin nîşan dayîn. Heyanê niha li tu deverî hem li hêla Kurdistan hem jî li hêla Tirkiye, Derya Belê. Spî, Derya Reş, Ege û Marmara hemî ez bêjim. Yani li tu cîkî wek mînak ez bêjim kesekî nerazîbûn nîşan neda. Belê. Eviya ji bo pêvajoyê, ji bo nêzîkbûna pêvajoyê esasen ewkekî donekî jî dide destê me. Yani ev jî dide nîşandayîn ku civak li hêviya aşitiye. Civak daxwaza wî aşitiye. Belê belkî xencî civaka Kurd hê li her derê ez bêjim wer derketina derva bi dengekî bilind hê eviya nehatiye eşkerekirin. Lê kesekî ku bêje ez li hemberî vê pêvajoyê me kesekî ku bêje ez li hemberî vê rewşê me aşitiyê naxwazim demokrasiyê naxwazim bi wî rengî kesek derneket holê Belê. yani ew zimanê mesela hinek devdorên ku bi awayê provokatîv jî nêzîkî pêvajoyê bûn ew ziman jî sokaq ew nekir rewşa wî neda guherandin yani piştî wan nirxandin wan dirê êriş û zimandirêjiyê nexweş Belê. derketin holê hûn jî dinirxînin hûn jî dişopînin piştî wan jî me standê xwe li dar xist lê kesekî ku nerazîbûnê xwe heyanî niha nîşanî me dabe tune ye. Başım. Niha divan standan de bi taybetî yani tê plan kirin ku divan rojên dawî de wekî kursiyên serbest û kes wê derê dema debe dijixînî îmzayan wê derê dexwazê xwe ji bîn ziman wekî platforman çêkin û wekî panelan wekî semîneran. Belê eviya gavik cuda bû yani me got em standê xwe dayînin esas me got hela em ew kesê ku dijî me nehatin civînê me sokaq ew çi bêje yani çawa Belê. nêzîkî vê pêvajoyê be esas me ceribandinê kir Belê. hate xuya kirin ku belê civak ji vê re hazir e û civak vî xaze ji vir şûnda tabi hewildanê me wê bidomin ji xwe Baş. em cî bi cî panela çê dikin pêşiya me hefta pêşiya me meha pêşiya me de em endamên me yê komisyonê endamên me yê demê em ê li çend bajara ji wan re jî civîn çê bikin ew jî gelê me re dîsa werin rûbirû esas ciyê ku heyanê niha me lê civîn çê nekiribe em ê endamê komisyonê bişînin wan dera mesela wekî Malatyayê Belê. mesela wekî Tekirdağê mesela wekî Yalovayê yani cihê ku em pir neçûbûnê em ê li wan dera jî daxwaz jê ye daxwaza gelê me jê ye em ê li wan dera jî îja bi endamê komisyonê komisyona ku
di meclisê de cî girtibû. بله Em ê bu an re civîna bidin de دوی dom kirin. kampanya de دوی kampanya de hedefek ve hep hun çend imza kom bikin. Yani Na, yer jor. na yani em wek mi got sedema vê meselê em hasta herî jorê bilintir em imza berhev bikin na. Bele. Sedemê wî esas armanca me ev bû. Me got kesê ku nehatiye civîna me em bi rêya standa kesê ku soqaqê da nayêne Bele. cem me nayêne civînê me nakevin sazî û dezgehê me em bu an re hevdîtinekî çêbikin. Em bu an re rû bi rû belkî rêya diyalogê çêbikin. Bele. Esas ji bo me ya herî mezin herî girîng ew bû ew hate civî. Yani ciyê ku me standa xwe danî bi sedan kes bi hezaran kes hatin ka hûn çi dikin hûn di çi rewşê dan ev Bele. pêvajoy çewa diçe ev ji me siwal kirin hevalê me jî bersiva vî danê esas hedefa me armanca me ev bû yani ji bo Bele wî me baş. ev standana ava kirin Jibili ve îmza tov kirin kolay bû çünkü em bele. mesela biçin navçeyekê xwe em karin di nav rojekî bi hezara îmza tov bikin yani. Jibili ve ev dane rojane ten kom kirin encamê wan yan heftê rojekê yan ji me hêjarekê kişî komî seref dikin. Daneyên wan. Ee, li her bajarî hefte bi hefte tê komkirin ji navçeya di vê mehê de wek me got Devam edelim. edin qey em ê di pêncê Qasîmê de ragihînin meclisê lê Başım. dawiya wî dawiya vê mehê ye. بله دیورد دانه که وسا کودت که پیش بری و هری زده شکن نفچه شکن باجاری هاتنه هنه گلو یین هری زده که دخوازن یا امزه که هاتنه کن کرد Em li kesî neheqiyê nekin wer nebêjin li her bajarê me eleqekî baş xort hebû بله bi rastî jî hevala pir ket û emek dan yani hinek roja mesela şilî barî hinek roja serma hebû بله hinek ciya germ hebû پسی به e, حتی کاری سرستاندان امزه berê کن ser کرد standa bûn hemî hevala kedekî pir baş da bi rastî jî yani ji her deverî me heyanî na nêrînê baş û ê pozitif mehelda ji wî alî de xebatekî serkeftî bû. بله جبونا کم کرنه چند روز مانه جبونا Belê. هی بهتر زده کس بشتری وان به کمپانیای به امزه خو بدن و دخوازی خوی آشتی بین زمان و بریاوه به مجلسی بانگاوه جوالاتیان چیه Belê yani ciyê stand lê hene û yê ku lê tunene bira gelê me ku me temaşe dike dikarin li sazî û dezgehê me bînayê me ê demê navçe bajêr dikarin herin ew jî îmzakê xwe bidin بله yani çiqa hêjmara îmzaya zêdê be em zanin ji bo vê pêvajoyê ew ê xurtinekî be destê me wê daha xurt bike destê birêz Öcalan wê daha xurt bike bira herkes bi vî rengî binirxîne û eger kesên ku îmza xwe nedabin bira heya dawiya mehê kerem kin werin çakî me ji vexwin û îmzakî xwe jî bidin. باشم پر زمانی داوی دروژا جنوی ما قیش بو جبنا سبروجه یعنی جبنا دم پیش دچشوا وی پی واژه د خبات کو یا نو و چی به Belê yani armanca me ya demê divê pêvajoyê de armanca me ya herî girîng plansaziyê me yên sereke li ser fêmkirina pêvajoy û li بله ser xwetkirina pêvajoyê bû. Ew ê ji vir şûnda jî cur be cur bi awayê cur be cur em ê di nav hewildana dabin. Me civîn çêkirin, me mîtîng çêkirin, me bi gel re şahî çêkirin em meşiyan li pir bajaran hûn jî dişopînin ji vir şûnda jî bi aynî helwestî ji boî ku ev pêvajo bi serkeve armanca hemî xebatê me ser vê pêvajoyînin ji boî xetimandinek çênebe ji boî pêvajo bikeve asta îdî çareseriyê û asta müzakereyê çi ji destê me were partiya me ser wî disekine û plansaziyê xwe hemî li ser vê pêvajoyê çêdike gelê me jî ji xwe
çavê wî bi her awayî li vê pêvajoyê û partiya me ez bawerim di demê nêz de em ê daha xebatên xurt bi gelê xwe re bi hev re bimeşînin. Çünkü Berêz Öcalan roja ewil ev hişyarî li me kiribû gotibû heyanê niha me çi destkeftiyê me hebin bi têkoşîna me bi xurtkirina mücadele me rêxistina Evet. me derketine holê ji vir şûnda jî wê çi bi dest bikeve çi destkeftiye me hebin ew ê bi mücadele û bi tekoşîn were ji bo wê em vê hişyariyê tu carî ji bîra nakin em ê li ser wî esasî xebatê xwe bimeşînin. Evet. Em gelek spas kirin hevalê me mahfûz, güzel yüz, güler yüz. Zor spas. Ez jî pir spas dikim roj baş êvar baş. Evet. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja hevalê me mahfûz güler yüz têkildarî kampanya îmzayan gelek agahiyên berfireh dan. Peki zan demek dirêjê kampanya îmzayan ji bona aştiyetan dest pê kirin û li gelek bajarên Kurdistanê û bajarên Tirkiyeyê ev kampanya berdam dike ve dawiya me hê de encamekê bi raya giştî parve bikin. Em gelek spas kirin. Em geştin dawiya bername xwe mêvanê ku mijarek dem baş.